Qelebalixeka mirovan roja Duşembê li kenarê deryayê Omaha li Normandî kom bûn û temaşeyê rojhelatinê kirin ji bo 78emîn salvegera D-Day. Li 6 Hezîrana 1944 hêzên hevpeymanan bi 7000 belemeyên barhelgirtî li kenarê bakurê Fransa bi navê Omaha, Ota, Juno, Sword û Gold bi cih bûn. Her di wê rojê de 4414 leşkerên hevpeymanan jiyana xwe ji dest dan. Ji wanan 2501 Amerîkî bûn û pitirî 5000 kes birîndar bûn. Û li layê Almanî jî ve çend hezar kes hatin kuştin û birîndar kirin. Salvegera D-Day ya ev sala dihête kirin piştî du salan li dîv hev re ji ber pandemiya COVID-19 û rêgirtin li hember seredanên geştiyaran hat bo ragirtin. Gelek kes hest pê dikin ev pîrozbahiyên ji bo rêzgirtin û bîranîna wan kesên ku aştî û azadî li vê parzemînê peyda kirî ev sala ya bi taybet û bi raman bû. Ji ber şerekê li Ewropa dema ku Rûsya 24 Şibatê hêrişî Ukrayna kirî.